Beriya çar salan di rojeke weke îro de çalakvan û xebatkarê Kurd Fuad Îbrahîm li ser destê çekdarên PYD'ê hate binçavkirin, heta weke îro ti zanyariyek li ser çaranivîsa wî nehatiye zanîn. Li rêkefta 24 ê heyva siya 2017an, çekdarên PYD'ê çalakvanê Kurd Fuad Îbrahîm ji navbera her du gundên Mameşûr û Şekirxaçê li gundewarê Dêrikê li Kurdistana Sûriyê revandin. Tevî hewlên gelek ji bo zanîna çarenivîsa Fuad Îbrahîm lê heta weke niha çarenivîsa wî winda ye. Fuad Îbrahîm di xortaniya xwe de tevlî rêzên Bizava Rizgarîxwaza gelê Kurd bûye û weke çalakvan beşdarî di xwenîşandanan de li devera Dêrikê di şoreşa Sûriyê de kiriye. Dema ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hate avakirin, Fuad Îbrahîm bû endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê û dema Desteya Kurd ya Bilind hat damezrandin weke endam tê de hate hilbijartin. Fuad Îbrahîm çendîn car li ser destê rejîma Esed û çekdarên PYD'ê hatiye desteserkirin. Ew jî bi sedema helwêsta wî ya mêrane li dijî rejîma Esed. Li rêkefta yekê heyva 10 2016an, Fuad Îbrahîm li gel Welîd Ferman li ser destê çekdarên PYD'ê hate desteserkirin. Dema ku PYD'ê ew serbest berda, gefa kuştin û terorkirinê lê kirin, eger careke din vegere karê siyasî û çalakiyan. Zanyariyên taybet gehiştine destê ARKê ku di zindanên PYD'ê de Fuad Îbrahîm rastî eşkenceyê hat. Ji ber giraniya birîn û têkçûna rewşa wî bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Hevjîna Fuad Îbrahîm bo ARKê bi vî awayî behsa çîroka binçavkirina bavê zarokê xwe ji aliyê çekdarên PYD'ê dike. Roja 24ê heyva siya 2017 Fuad çûbû Ezakî wê vegereha ban malê nehat malê. Axirî bû teqrîbê êvar rabû ez hevalî re yê ku hevaliyê pê re çûyîn Ezayê gundî bûn ehlê me bûn. Ez wa re ştexilîm ku wela el esas saet çar em wî jev qot bûne. Lê ew bûn ku hinek ji gund ji Dêrikê dihatin ku wela trimbêla yê wa ser devê cehdê ye. Ser devê rêya zarok çûn kurê min zarok ma gundiyê me ew çûn pê ve ew ne li wir bû trimbêla wî li wir bû û hatin. Trimbêla xwe çûn gihane wir şixulê lehzata di trimbêlê wa hatin yê apûçiya hat me ji wa re trimbêl pê xistin û got de herin malê kanî Fuad got ne şixulê we ye. Her wiha û ji aliyê xwe ve keça Fuad Îbrahîm behsa rojên geş li gel bavê xwe dike. Bi dilekî şewitî dibêje dema ku bavê min li mal bû gelek tişt bo min tanîn, niha em bê sermiyan in. Bîriya bavê xwe kiriye, wexta bavê min çû Dêrikê gelek ji min xirat tanîn. Niha em mal de ne kes bergerê me nîne, ez dixwazim bavê min werî. Ji aliyê xwe ve dayika Fuad Îbrahîm daxwaz ji tevaya aliyên peywendîdar dike ku çarenivîsa Fuad Îbrahîm bidina xuyakirin. Ji ber tu gunehek li ser kurê wê nîne. Zarokên wî di rewşeke gelek xirab de derbas dibin. Ez hêvî û şewer dikim û ji çiqa camêrê Kurdî mixlis dikim. Fuad winda ye, kurê min e, kezeba kezeb zehmet e. Hûn lê bipirsin, yan xwedênekî xwedênekî, yan kuştî bê, yan sax bê, yan mirî bê, me divê em ilmekî jê hilênin, em gelek ser diqehin hevalî wî berdan em siwalê ji we dikin bijin me nediya. Em hêvî û sed hêvî ji we dikin hûn çareserîkî ji me re bikin, hûn dilê me rehet kin. Em ricayê şewe dikin. Em gelekî diqeherin, bavê heşt zaroka winda bê, welleh em ser diqeherin. Em bêjin em naqeherên, welleh em diqeherên, welleh ji qehra ti ser edlê me re çêbûa, welleh em nexweş in, em îxtiyar in, komek kiflet e, ti kes xênî de nîne, heşt zarok in. Yê hûr jî hene û yê hemle ya mezin keçika sefê 12 ye û kes bergerê wî nîne. Em ricayê dikin hûn çareserîkî ji me re bikin. Fuad Îbrahîm temenê wî nêzîkî 50 salî ye, bavê sê kur û pênc keçan e. Li gel dayika xwe li gundê Şekirxaçê yê ku dikeve başûrê rojhilatê bajarê Dêrikê niştecî bû.